Belê temaşevanên hêja niha ez ê berê xwe bidim Emêrka me mêvandariya rojnamevan Salih Dimîcer kiriye. Dem baş mamoste. Dem baş, spas. Mamoste Rûsya dibêje ku Emêrka dixwaze kayaneke Kurdî li rojhelatê Çemê Feratê dirust bike. Gelo rast Emêrka kar ji bo yekê dike yan bi tenê li berjewendiyê xwe digere û bi tenê daxuyaniyên rojnamevanî ne? Bi rastî tiştê Amerîkiyan qet ti caran ti berpirsên Amerîkî ev behsa vê yekê nekirine ku ew dixwazin dewleteke biçûk wek ku Rûsya dibêje, wek ku Sergî Lavrov gotibû dixwaze dewleteke biçûk çêke. Amerîka qet plan nekiriye ji bo wê, qet negotiye, qet ne li ser erdê kar kiriye û ne jî ti berpirsên Amerîkî behsa vê yekê kirine. Lê li beramber vê yekê jî ne tenê berjewendiyên Amerîka ne li vê derê. Li vê derê Amerîka dixwaze berjewendiyên hevalbendên xwe jî biparêze. Ne tenê berjewendiyên xwe yên em bibêjin heger madî bin, heger çi ên hundirê Amerîka bin yan jî girêdayî bi welatên derve bin jî. Lê li herêmê bi xwe jî hevalbendên Amerîka hene, Amerîka dixwaze berjewendiyên wan jî biparêze. Her wekû we di axaftina xwe de berê de jî behsa wê yekê kir ku Amerîka hindek armancên xwe li Sûriyê hene. Yek jê têkbirina DAIŞ'ê ye. Ev armanceke sereke ye ku koalîsyona navnetewî niha şer dike li wê derê bi serkirdayetiya Amerîka li dijî DAIŞ'ê û piştrastkirina ku ev grûp careke din venegere, careke din geş nebe li herêmê. Ya duyan di wek bêjê hebûna Îranê li Sûriyê. Ew dixwazin bi çi şêweyî be Îran li Sûriyê nemîne, bi taybetî li ser asta leşkerî yanî li Îran nemîne. Ev jî yek ji armancên Amerîka ye li nav Sûriyê. Ya ya din jî Amerîka wê piştrast bike ku ev hevalbendên wan ên li herêmê, ez bi taybetî behsa Hêzên Sûriya Demokrat dikim, Qesedê dikim, ewana wê bihêlin ku di proseya siyasî ya pêşeroja Sûriyê de renge ew beşdar bibe bi rengekî ji rengan. Lê qet Amerîka plan nekiriye ku dewleteke Kurdî li bakurê yan jî bakurê rojhilatê Sûriyê çêke. Baş e, gef û tehdîtên Serokê Tirkiyê derbarê rojhilatê Çemê Feratê de, gelo ew peyam ji bo kê ne? Peyama xwe arasteyî kê dike? Ew bi nerîna Tirkan bi xwe ew ne peyam in. Nerîna Tirkan bi xwe ew tişteke, planeke li ser erdê, projeyeke wan e. Wek çawa derbasî Efrînê bûn ew ê derbasî piştî ku wek dibe bi Amerîkiya re li hev bikin li Minbicê ew ê derbasî aliyê çemê rojhilata çemê Feratê jî bibin ew in. Lê bi xwendineke din eger bi aliyê Amerîkî ve em bixwînin yan jî em bibêjin bi kêmanî hema ji aliyê Kurdan ve bixwînin ew tê wekû peyamekê ji wan re ku Amerîka eger Hindek wek dibê rêkeftinan neke yan jî hindek erêkirin neke li derbarê Tirkiyeyê de, Tirkiye wê neçar bibe derbasî wê herêmê bibe û di vê rewşê de jî rengê ew rast e rûbirûyî Amerîka bibe. Di vê rewşê de jî Amerîka jî naxwaze yekser Tirkiye wek dibêje ji xwe aciz bike, yekser Tirkiye tora bike ji ber ku eger gelek Amerîka li ser wek dibê fişarê bide ser Tirkiyê wê demê Tirkiye renge bi aliyê Rûsya ve biçe. Amerîka jî vê yekê naxwaze. Amerîka dixwaze Tirkiye li gel Amerîka bimîne bi taybetî derbarê Sûriyê de ji ber vê. Mamosta eger heye sînaryoya ku li Efrînê hatiye çêkirin careke din li rojhilatê Çemê Feratê jî dirust bibe. Bi taybet piştî gefên dawiyê yên Serokê Tirkiyê û berpirsên Tirkan derbarê derbasbûna rojhilatê Çemê Feratê de. Niha ti nîşanên wiha diyar nînin ku wê sînaryoya Efrînê li aliyê rojhilata Çemê Feratê diyar bibe, lê wê derkeve holê. Lê tiştek heye, yanî dawî dawî dema rêkeftinek hebe li ser asta navnetewî û li wek dibê li çi li Cinêvê bê, çi li kombûneke din be eger bête rojevê, renge rêkeftinek çêbe, renge lihevkirinek çêbe. Di wê demê de renge razîbûnek ji aliyê hemî yanî hemî hemî alî razî bibin bi rengekî ji rengan. Lê Tirkiye di vê demê niha de ti nîşan nînin ku karibe wê karibe derbasî aliyê rojhilata Çemê Ferat bibe. Ji ber ku ji bo derbasî aliyê rojhilatê Çemê Ferat bibe dibê li rojavayê Çemê Ferat hêza xwe wek dibê serrast bike. Ew jî ez behsa Minbicê dikim. Rast e ew li Minbicê li Babê hene, ew li aliyê herêma Şehba û li aliyê Cerablusê wan hene lê li Minbicê hîn kontrol nekirine. Ew niha cem wan Minbic wê hewl bidin bi Amerîkiya re erêkirinekê bikin, pişta wê derbasî rojhilata Çemê Feratê bibin. Lê berî ew derbas jî bibin, heta bi Amerîkiya re jî li hev bikin, anha. Mesela Rûsan û Sûriye, rejîma Sûriyê derketiye holê, renge ewana jî derbasî aliyê Rojhilata Çemê Feratê bibin. Em dizanin ku Rûsya jî di vê derbarê de gefa dide û hişyarî dabû Amerîka ku ew dixwaze derbasî wê wê herêmê bibe û Amerîka jî hişyariyê wan bi aw bi xem biribûn. Yanî hinekî Amerîkî nîgeran in di vê derbarê de ku Rûs eger êriş bikin wê Amerîkî jî berevaniya xwe bikin û hêzên xwe li wê derê bikin rê nadin wan. Yanî Renge berî ku Tirkiye dest pê bike, renge rejîma Sûriyê û Rûsya dest pê bike. Lê herhal ya ku her duya jî di baweriya min de niha radiwestîne di dema niha de hebûna hêzên Amerîkî ye li wê herêmê. Serbestberdana qiseyê Amerîkî ji aliyê Tirkiyê ve gelo li hember çi bû, li beramber çi bû? Hin kes, hin siyasetmedar dibêjin ku Tirkiye çiraya kesk standiye da ku yan derbasî Minbicê bi şêweyekî fermî bibe yan jî hin deveran li rojhilatê Çemê Firatê kontrol bike. Ez ne di vê baweriyê de me. Amerîkiyan bi awakî rasterast got û Trump bi xwe jî, Serokê Amerîka Trump bi awakî rasterast got, got, Me tiştek rêkeftin nîne, me ti musaweme û tiştek nekiriye li ser tiştekî, yanî ti rêkeftin û lihevkirinek me nekiriye ji bo berdana Qeşeyê Amerîkî Andrew Johnson, Bronson bibûre. Tiştê ku Tirkiye dibêje, ew jî dibêje ê me me mecal daye dadweriya bilinda Tirkiye, wan vekolînên xwe kirin û gihiştin biryarekê ku êdî ew bê guneh e û divê bête berdan. Ev rengê heyê ku li wek dibêje ê diyar, rengê hanî ne diyar, renge ji aliyê Tirkiyê ve ewek be, yanî hewldanek be ji bo çakirina pêwendiyên xwe li gel Amerîka. Lê ez bawer nakim Amerîkî hebûna xwe li rojhilat rojhilatê bakurê rojhilata Sûriyê têxin bin metirsiyê de ji bo berdana wî. Ji ber cem Amerîkiyan ev ya bi awakî rasterast ji wan re ji Tirka re gotibû divê ew bê berdan wî ti guneh nekirine û Amerîka wê hêza xwe hemî têxe ew bike. Ez tiştekî din jî bibêjim eger Amerîkiyan Bixwesta wê rêkeftina ha bikin wê ji roja roj de bi wiqas bi bi mehan dirêj nekir da wek dibê ew ew bû du sal e hatiye girtin wê ji roja roj de rêkeftinek li gel Tirka bikirana lê Amerîkî naxwazin vê yekê bikin ji ber Trump bi xwe gotibû ez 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 wekû rehîne yanî bi nav kir ew ku ez rehîneyan yanî ez ez rêkeftinan li dor rehîneyan çênakim. Belê. Pirsa min ya dawî ew e di derbarê vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bo Kurdistana Sûriyeyê. Di vê dema dawiyê de gelek behs hate kirin, gelo li cem we li Emêrke ew yek tê gengeşekirin yan na? Hîn li ser asta fermî yanî ne tenê ew nayê wek bê gotûbêjkirin yan jî derdikeve rojevê. Rewşa Kurdên Sûriyê bi awakî giştî yanî heta evên li ser erdê yanî em bibêjin aliyê Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokrat jî heta ew bi awakî rasterast derneketiye rojevê ku ji dibêjin di çarçoweya Sûriyê de dibê Kurdên Sûriyê beşek hebe. Berî çend rojekî tenê Wezîrê Derve Mike Pompeo behsa wan kir ku dibê kursiyeke Kurdan li ser wek dibê li ser asta siyasî hebe di guftûgoyên di proseya Eger heye di pêşerojê de derbas bin mamoste. Eger heye di pêşerojê de derbas bibin. Tevî ku behsa tevî ku behsa rêveberiyeke Kurdî Kurdî li Kurdistana Sûriyê tê kirin. Ez bawer nakim, ez ne di wê baweriyê de me ku wê rêveberiyeke kurdî kurdî li bakurê Sûriyê bimîne. Yanî renge ev rêveberî hebe lê ez bawer nakim ku dixwaze, her yek dixwaze, her kurdek dixwaze ku rêveberiya ku kurdî bimîne, ku keyanekî serbixwe ji bo kurdên Sûriyê bimîne lê ez bawer nakim ew rêveberî bimîne. Hema derbasbûna pêşmergeyên roj bo em bibêjin Kurdistana Sûriyê, Rojava, Bakurê Rojhilata Sûriyê her bi çi navî be, bo bo wê herêmê ew ê dîsa di çarçoweya rêkeftinekê de bê. Amerîka bi çi şêweyî razî nabe ku nakokî di navbêna Kurdan bi xwe bi xwe ve çêbin ji bo vê tiştî. Eger bibe jî wê di çarçoweya rêkeftinekê de. Gelek spas bo mamoste rojnamevan Salih Dimîcer ku tu ji Amerîka mêvanê me bû. Gelek spas ji bo zanyariyên te.